Ez niha li pêşangeha pirtûkên Kurdî me li qada Deriyê Çiyê bi gotineke din li qada Şêx Seîd im. Pêşange di roja xwe ya çaremîn de berdewam dike lê şevê din baranek gelek dijwar bariya zirareke mezin da pirtûkan. Ez ê van pirtûkên ku zirar dîtine niha nîşan bidim. Êdî ev ne yê firotinê ne. Wekî ku kevnik bin û avêtibin bi vî awayî zirareke mezin e bi rastî. Her standeke ev qas zirar dîtibe zehmetiyekî mezin wê bikişînin diyar e. Niha Bawer Berşev li gel min e, xwediyê pirtûka kurdî û xwediyê weşanxane Darayê. Merheba ji te re. Merheba ser çavan xêrat. Ev çi bû halê we çi ye çima wisa bû? Do bi şev saet yonzdan de hevalên me li me geran gotin li Daqapiyê baraneke zêde tê. Em jî şoq bûn. Me dîrek ez û hevalek em hatin me kontrol kir baranek û bayeke zêde hebû. Yanî heyayê ji me hat me helbet me standê xwe parastin lê mixabin dîsa jî wek hûn dibînin herî kêm 30% 40% pirtûkê me tev telef bûn çûn yanî tev bûn çop mixabin. Beriya baranê ji tavê lê xistibû, germê lê xistibû, xwar bûbûn hemû. Belê belê, beriya baranê jî tav hebû, yanî rastî hewa jî hinek xirab bû lê me digot her hal ne îhtîmal baran were di vî germayî de. Çima tedbîr negirt? Mesela wan yew kurd û weşangerên kurd in, yekîtiya xwe we çêkiriye, bi şaredariyê re bi hevkarî wan vî karê dikin. Ji bo çi mesela çadireke pir mezin We çênekir ku klîma hebin tê de spring hebin. Rast e. Rastî me ew daxwaz ji şaredarî kir. Şaredarî got van rojan bernameyên belediya mezin gelek heye. Ku ji ber wê di çend konê me lê gelek mezin hene lê ku hinek organîzasyonên din hene ji ber wê ku em nikarin yê mezin bînin vir ku serê weşanxanê em ê konek du kon bidin konên piçûk bi wî em ê vî carê îdare bikin. Ji ber wê jî me jî zêde ew baskî li ser wan nekir mixabin. Xelk nikare bê biçe ji ber ku tav heye. Belê mixabin rastî me 15 roj berê ev bername çêdikir lê ji ber meseleyên siyasî taloq bûn heftiyek 10 roj. Gelek weşanxanê me jî amade bûn, kitêbê xwe anîbûn, kitêbê nû çap kiribûn. Me xwest ev organîzasyon temam be. Mala şaredarî jî ava wan jî gotin madem hûn dixwazin em ji wan re vekin dîsa. Baran bi roj, bi roj germayek, êvarê jî baran û bayek. Mixabin îsal tam bi dilê me nîne heta niha. Du roj li pêşiya me ye, hêvî dikim du roj ev du roj baş derbas be. Ez niha hatim ber weşanxaneya yan jî standa weşanxaneya Avestayê binêre pirtûk hemû li erdê ne. Bi rastî zirareke mezin dîtine. Ez ê niha ew pirtûkên ku şevê dî baranê lê kiriye û êdî nayêne firotin, nikarî bifiroşî. Ez ê nîşan bidim. Wek lodekî niha li wê derê hatiye danîn. Ez ê niha wê lodê nîşan bidim. Vaye Songul Keskin jî hat berpirsa Avestayê. Ka hêdî hêdî ez vê derê nîşan bidim. Ah ev pirtûk hemû êdî Yê çopê ne dikarim bêjim. Çunkî nikarim bifiroşin. Ka tu were vê derê ji kerema xwe re ez te re biaxivim. Ev xêr e çi bû, çi qewimî pirtûkê we wisa avetine çopê? Baran barî û tiştekî li ser wan nebû. Ciyê vekirî pêşangeh dibe û wisa dibe. Zirar çiqas e ya te? Zirar gelekî zêde ye. Yanî heta niha tiştê ku me hejmartî zêdeyî 300 kitabê şil bûne. Yanî zêdeyî 100,000 ye. 100,000 lîre. Lîreyê Tirka e. Û 3000 dolar zirara we heye. Erê erê zêdetir. Çîk jî meselen ne tenê ew ê tavikê de jî wa jî zirar dît. Ez nizanim yanî berî niha depa me hate şewtandin em hew qasî xwe bêxwedî hîs nekiribû. Yani hîseke gelek xerab e. Ez şevê dî qet neraziya me vê sibê jî saet heşta ve li vir im hê jî buave me hê jî min tesnîf nekirine min neqetandiye hê. Yani bi roj tav bi şev baran. Şev baran barî erê. Ez tenê dikenim dayê. Bidim. Yani ew jî gelekî xemgîn bûn ya rastî. Lê nizanim. Yani ne çîk zirar li aliyekî din ku tu li Diyarbekirê bikeve vê rewşê de û bêxwedîtî tiştekî gelekî xirab e. Neyadin yani nizanim. Ev 30 sal em vî karê dikin ku hêm bikevine vê rewşê de yanî nizanim tiştekî din bêjim. Hûn hemû wisa xemgîn in? Ez bi xwe gelek xemgîn im yê din ez nizanim ama her kesê ser navê xwe xemgîn bê tebî yanî. Çima xwe bê xwedî hîs dikî? Em nikarin xeber nedin. Baş e gelek spas bi rastî jî. Zehmetiyekî mezin kişandine heta ku ev pirtûk çap kirine û niha jî ji ber bêtedbîriyê yan jî organîzasyonekî baş nehatiye kirin. Hesaba baran û tavê tam nehatiye kirin. Di rewşeke bi vî rengî de jî weşanxaneyan zirareke mezin kiriye. Bi roj tavê daye ser, bi şev jî baranê lê kiriye. Ji ber vê yekê her yek ji wan ê ku bi taybetî weşanxaneyên mezin in ji sed hezarî zêdetir zirar kirine. Ez niha li ber standa Weşanxana Nûbiharê me, yek ji weşanxana herî mezin ya Kurda ye û di heman demê de yek ji weşanxaneya ku herî zêde şevê dî baranê lê kiriye zirar dayê, yek ji wê weşanxaneyê ye. Ev pirtûkê we hemû êdî yê çopê ne, avêtine, diyar e. Niha ez ê standê jî nîşan bidim lê berpirsê standê kek Welat li gel min e, ez ê pê re biaxivim. Çi bûye? Ya vallahi du saet deh bû, ez dibêjim 11 bû falan. Ji nişka ve baranekî dest pê kir. Yani heta min xwe giyand falan ji xwe baran barî bû falan. Hevalek jî du heval li vir bûn alîkariyê me kir me nek tev dan. Lê dîsa jî qasî 500 kitabê me zerar dîtiye. Ev jî teqrîben navbere 300 û 400 milyar 400 hezarê ye. Yani zirarekî mezin e ji xwe em zor bela weşanxaneyê Kurdî li ser piyan ne. Em em nizanin welle bi rastî em gelek em gelek xemgîn in em gelek li ber xwe ketine. Em em nizanim yanî wellahî. Maliya ve ev jî berpirsê standa Weşanxaneya Nûbiharê bû. Dîsa nîşan bidim yanî bi sedan pirtûk zirareke gelek mezin dîtine ji ber ku ev pêşange bi awayekî servekirî hatiye kirin, bi awayekî profesyonel nehatiye lidarxistin wisa diyar e. Eger profesyonel biya wê tedbîrên vê yekê jî bihatana girtin bi awayekî wê wisa bikirana ku zirareke mezin negihêje weşanxane ji ber ku weşanxane hemû hêviyê xwe bi rojên pirtûke bi pêşangeha ve girê didin ku pirtûkê xwe baş bifiroşin û dahatek bi dest bixin da ku bikaribin pirtûkên nû çap bikin. Lê li weşanxane yan jî li pêşangeha pirtûkan ya Amedê rewş berevajî ye.